Roj baş hemiyan ez ê îro behs pirtûkxana şehrê Belerê li Harford Countyê bikim ew e li Emrîkê ye. Tiştek gelek xweş li derbarê Dewletên Yekbûyî yên Emrîkê ew e di pirtûkxaneyên wan bêpere ye. Gelek kar û barên perwerdehiya hêja dine xelqên xwe. Li jiyana me li Bel Air Marylandê me bi rastî pirtûkxana şehrê Bel Air li Harford Countyê gelek hez dikir. Vê pirtûkxaneyê ji bo zarokên pêşdibistanê re gelek kirinên hemû rengên cuda peyda dikir. Here li zivistanê wexta vê bijar kêm in, bi taybetî ji bo malbatên mîna malbata min yên kêm meaş re. Pir xweş bû ji min re ku ciyek hilber û perwerdehî û ewledar hebû ez zarokên xwe biherim. Heke hero nebe jî hema hema hero demên çîrok, bileyîstik û muzîkê hebû. Di pirtûkxanê de gelek tiştên pêşkêş bikin hebû, pirtûk, pêlîstok, lego, lêgerînên zanistî, çalakî û hê tiştên hê vana zêdetir hebû. Qata pêşiyê kişk ji bo zarokan bû û qata duduye jî ji bo mezinan bû. Li pirtûkxana Belerê de gelek bîranînên me yên xweş hebûn. Me pirtûk û fîlmên zarokan derdixist û dibir mala xwe. Lê ji bo mezinan komputer, pirtûk û hê zehf tiştên din ê jî hebûn. Dayika du heft zarokan yekî wan hê nikaribû xeber de û yek jî dayikeke berdayî bû. Ji bo min pirtûkxane cinet bû. Bi tenê ciyekî ewledar nebû, him jî xizmetên bi kalîte pêşkêş dikir. Pirtûkxanedarên antîke ku çîrokan bi çalakiyan dixwandin, bi tişt û muzîk ve û lê hê jî ew ne beşa hemû tiştên wan ên çêtir bû. Yê tiştên wan ên herî baş ew bû ku wana hema issa zarokan li tevî hemû kirinên xwe dikirin. Kurê min dereng xeber da. Ji bo wê yekî ewî hîperaktîv bû û ez gelek tengesiyê de bûm. Ev der ciyek bû. Min her car zanibû ku wana dixwast em herine wira. Xebatkarên wan hema sedevken bûn û bi tenê bi dilovanî piştgiriyê me dikirin û li hemberî her kesî re helwestekî pak nîşan dikirin. Pirtûkxana Beler ji bo malbata min ciyekî ewledar bû. Ez pir spasdar im ku pirtûkxaneya Beler zehf nêzîkî mala min bû û min zarokên xwe dibir û bi karmend malbatên din re xeber dida. Pirrî mirovên wan jî xelqê Ewropê yek çîl bûn û zarokên wan bi terbiyet bûn. Dê û bavên wan bi tenê carekê di ji zarokên xwe re gotinekî digotin. Zarokên wan qet hev nedixistin û heke zarekî zareke dinê xista, diya wî zarokê dest xwe re digote zara xwe de bibore û zarok hev dihatin. Nêzîkî sala 2018 de Pirtûkxane Beler dest peydakirina iPadên ji bo zarokan kir. Li ser wê hestên min hinekî tevlihev bû. Aliyekî tişteke rind e ku zarokên ji malbatên kêm meaş teknolojiyê dest bixin lê aliyekê din jî pirtûkxane ciyekî ku zarok li hev re xeber din û bileyzin û elektronîk bi gelemperî ji wê re asteng in. Şeş salan zêdetir re ku me mala xwe ji Belerê bar kir lê wextê me li wira hema issa bîra min de yê bimîne. Pirtûkxane Bel Air yek ji 11 milên pirtûkxaneyên giştî yên Harford Countyê ye. Li pirtûkxanê ji çar milyonan zêdetir tişt hene û 174,000 merivan zêdetir endamên xwe yê qeydkirî re xizmetê dide. Pirtûkxana Bel Air li Harford Countyê pirtûkxaneyê herî mezin e. Ew bi eslê xwe ji hêla jinên alîkarîdera Emanuel ve di sala 180 û 85an de hate sazkirin û xebitandin. Navê wê Pirtûkxaneya Bel Air Çerx bû. Avayî li ser cadeya sereke ya nêzîkî dadgehê bû û hema hema 200 pirtûkên wê hebûn. Li odê xwendinê mêran dikaribûn bicivin û cixarê bikişînin ji ber ku ew jî ciyê civakê bû. Komeleya Pirtûkxaneya Harford County di sala 1912 de hatiye avakirinê û pirtûkxaneya herî pêşiyê bêpere di du odan de li ser kolana Main li ser dikanek terzî hatiye bicihkirin. Gava ku berhevkirin û mirovên pirtûk hildidan di salên 1915 û 1918 de zêde bûn. Di sala 1926 de pirtûkxane kişiya malekî li kolana serekê ya ku komeleyê kirî. Dadgehê alîkariya pirtûkxaneyê ya 1945 de nas kirin û piştgiriya diravî ji hikûmetên re ji bo karûbarên hikûmet pirtûkxaneyên avakirinê. Ji ber wê yekî di sala 1948 de komeleyê sermayeyên xwe radestî desteya kargerên pirtûkxaneya wilayeta Harford de kir. Pirtûkxaneya Bel Air di sala 1947 de hate avakirinê û avahiya niha di sala 1946 de hate avakirinê. Eyne avahî di sala 1947 de hate tezekirin û di sala 1998 de caran duduya hate çêkirin. Di sala 2016 de ciyê zarokan hat tezekirin û me bi çavên xwe dît. Tezekirina pirtûkxanê, pirtûkxanê hê bêtir balkeş kir û hema issa. bêtir dike. Bêşik tiştekî gelek rind e ku herin û ji wan karûbarên bêpere xizmetan hildin. Him jî hemasa civakeke xweş û pê bawer bikin. Dê û bavên yek cahil in dikarin dê û bavên din ên cahil bi nas bikin. Bi taybetî heke ewnên teze kişiyane li herêmê wana re rind e. Erê cihê têkiliya xwendina destpêkê vedihewînê. Ev qada veqetandî di nav beşa zarokên de û malbatên wan. Bi lîstika balkeş, materyalên armanckirî û bernamayên nûjen ev qad jêhatîbûnên xwendekar xwendewarên ku ji bo amadebûna zarokan ji bo dibistanê çi xewcên wan hebin wana re teşwîq dike. Ji bo zarokên dibistanê seretayî heta navîn beş StreamWorks pêşkêş dike. Stemek û Makerspace ku zarokên pêşkêş dike û malbatên wan ku bi çapkerên sisê de biafirînin û hunerên qumaşê û hê jî bêtir. Endamtiya pirtûkxanê ji bo derxistina tiştan lazim e. Ji bo ku hûn endamtiyê bi weneyek nasnameya bistînin û navnîşana mala xwe li Bel Air Marylandê nîşan bikin. Bi berfirebûna cîhana dîjîtal ve wana rêzên xwe guherandin û endamtiya xwe ji hikûmeta Maryland re vekirin û heta xelqên hikûmetên din ên jî dikarin bibin endamek. Endamên xelqê hikûmetê neçar in ku heqê 10 dolara bidin ji bo zarokên di navbera 13 û 18 salî û 30 dolar ji bo mezinan. Kartên pirtûkxanê ji bo hemî xelqên Maryland re bê pere ye. Lê belê xercên dereng hene û cezayên ji bo tiştên dereng yan jî windakirî re. Ger ceza bigihîje 10 dolar, îmtiyazên dênkirinê merivên Marylandê henê asteng kirin heta ku xerc bi tevayî were dayîn. Ji bo tiştên windabûyî mesrefên tiştên û zêdeyî 5 dolar. Heqê pêvajoyê ji deyndaran re tê girtin. Pirtûkxaneyên ji bo her kesî çavkaniyên mezin in, lê bi taybetî ji bo malbatên kêmmeaş re çavkaniyên rind in. Mirov dikare fotokopiyan çêke û tiştan çap bike û înternetê bixebitîne û lêkolînê bike û ew ji bilî ku hûn dikarin tiştên wekî pirtûk, CD, DVD hewede derxin. Bihesibînin ku ev tiştên bê pere ku li ser lêçûnên bacgiran têne peydakirin. Ez bawer dikim ku baş e ku meriv ji bo tiştên dereng û tiştên windakirî re cezayî bide. Ew ji bo deyndaran re tevgera berpirsiyariyê pêşve dike. Ez bêşik ji pirtûkxaneyên giştî yên bê pere hez dikim û şehrê Beler pirtûkxaneyê din gişka rindtir in. Pirtûkxaneya şehrê Belerê li navenda bajarê Belerê de ye, li nêzîkî dadgehê ye. Navnîşana wê 100 East Pennsylvania Avenue, Bel Air, Maryland 22114. Ji bo pirsan hûn dikarin telefonê ji 410 638 3151 re vekin û bipirsin. Ger hûn li Harford County, Maryland dibin yan jî were dijîn pê hewle bin ku herin pirtûkxaneya şehrê Belerê bibînin. Hûn ê gelek jê hez bikin.